Komela Başak Huner û Çandiya Hüseyin Gaziye li Enqerê konsertek çêkir. Dengbêjê Serhadê İbrahim Ünlü, İkram Balcı û Hozan Şervan bi stranê xwe coçeka mezin pêkanîn û li ser guhdarvanê xwe jî bi strînên zîz bandor vedan. Serokê Komeleyê Eşref Özvîran armanca vê konsertê nîrxand û da diyarkirin ku ew dixwazin bi vê konsertê Kurdên ku ji welatên xwe dûr ketine ewan bigihînin çand û hunerê wan. Dengbêj İbrahim Ünlü bi xwe karê avasaziyan dike. Li ew li gel vî karê avasaziyê karê dengbêjiyê jî pêra dimeşîne. Li gorî Ünlü dengbêjî ruhiyeteke ew amaje dike ku ewî şîretên bavê xwe bicî kiriye û dengbêjî dike. Kurmancê me em ji bona dengbêjiyê zimanê xwe ez çi ji destê me were em dikin. Ez selam û hurmetê xwe ji hemû dengbêja re dişînim. Ji milletê me re herçê ser vê kanalê jî me gudarî dike. Ez selam û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Dengbêj İbrahim Ünlü radigîne dengê Kurdan yekser diçe ser dengbêjiyê. Li ew amaje dike ku gelek Kurd di avasaziyan da distirin. Li ber vî jî dengê wan li ser dîkê nayê bihîstin. Dengbêj Hozan Şervan jî xelkê waniye. Li gorî wî dengbêjî berî her tiştî di dilê mirov da destpê dike û paşê li ser ziman û lêvan da zindî dibe. Hozan Şervan di warê guhdarvaniyê da jî Kurdê Anatoliyê qedir bilind dibîne. Kurdê Anatolyayê, Kurdê Serhedê, Botanê, herkes her deverî hatiye. Em gelekî kêfxweşin, bi rastî jî gelekî coş û keyf û derbas bû. Spas dikim. Ji bo dengbêjekê guhdarvan her tişte. Dengbêj heke guhdarvanê wî nebêjî ew gelî bi gelî, gund bi gund digere. Lê dîsa jî ji xwe ra guhdarvan peyda dike. Dengbêj İkram Batur jî kêfxweşiya xwe bi guhdarvanê xwe va dibestîne. Xewarên ew xwe pê kêfxweş dibin. Ew jî tên em ji ban kêfxweş dibin. Ez gişkara silava rêzê xwe dişînim. Xwedê ji wan teva razî be. Bira li me sahib derê. Kurdên Anatolya navîn herçiqas ji ax û welatê xwe dûr bin jî lê ew ciyekî mezin didin çand û hunerên Kurd. Ew amaje dikin ku dûrîtiya naberê zêde girîn nîne. Ji bo wan ya herî girîn nêzîkbûna hest û vê ne. Li ber vî jî ew radigînin ku armanca ve konsertê jî nûkirina hest û ramanê kurdayetiyê ye. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.